Guhdarên hêja û delal siba we bi xêr. Ez Seyran Ehmed di koşeya teknolojiyan de bi we re me. Di mijara xeleka me yê îro de em çûn cem pispor ciwan li bajarê Qamişlo û ji me re li ser batarya mobayîl axivî û ji me re da xuyanîkirin bê em ê çawa karibin batarya mobayîlê xwe biparêzin ji xerabûnê. Ez ciwan im îtîsalata em îro ji we re ser mewduê betariyê biştexilin hûn ê çawa îstemal bikin hûn ê çawa hîvazê ser bikin. Mebdaiyen hûn nuqta tu nû betariyê bikirê teban dibêt ewel şî belşê nû şehna wê na vala bikê el exîr û dûvra tu bi belşê bi şehna nîzamî heya bi fewlê û ala tûl nehewlên nû betariyê zêde ser şehin nemênê ticarî yanî ala tûl nehêlên ku şehnayê nakê ji binî ji vala bibê nûvra win wela win yanî bişehenêne. Ev na ji bê emrê betariyê zêde dirêj bibe û ala tûl betarî jî dibê ya wekalê bê yanî ya wekalê ev na emrê dirêjtir e û zêdetir dimênî. Teban serfa zêde ji betariyê xwe ta tê ji înternet gelek tê ji ser wifi bi şebkeyê ew na ji xwe gelek serfa wê na bêhtir dibe. Bihewlin ala tûl wifi îstemal bikin wexta luzûm tenê bê ji ber wifi gelek serfa wê na ser betariyê dixwe û înterneta mobayîl jî gelek serfa wê na pir ser dixwe yanî bi wexta luzûm bê ala tûl îstemal bikin ji bo emrê betariyê yanî wextê wê na zêdetir bibe yanî teban mideta şehna wê zêdetir bor bimînê û emrê wê jî zêdetir bimînê teban. Teban betariya wekalê wexta ku wekalê bê bê ew yanî wextê wê bêhtir dimînê yanî dora ku tu xwişkayî bişehenê dora rokî kamil bi ter mînê teban bî înternet û ser înternet bê dora heft heşt saeta wê bimînê ev betariya wekalê ye. Teban betariya dî jî ya ne wekalê dibêjin orjînal ew emrê wê na yanî kêmtir jî dî dimînî yanî tu bişehenê nîzamê dora pênc saeta şeş saeta ter mînê ser wifi wa saetek saet û nîvek e teban ev ser betariya orjînal û mebdeyê kehrebê jî ala tul ser kehreba nîzamî şehnayê na bêhtir şehenê û emrê betariyê bêhtir zêde dimînî teban ev ser ya kehreba nîzamî û ser kehreba muweldê wa ekteriyê cara betarî emrê wê kêm dibê û deribê ji dafa kehrebê û zêde bûna kehrebê teban tesîr ser cîhaz jî dibê. Teban wed'ê xwe got mobayîlê xwe bişehenênê bihewlê tu îstemalê nekê û tu dişehenînî. Ji bo avaya zû bi zû tê şehnandin jî û tesîrê cîhaz jî heye. Yanî bihewlê eno axta tu denê ser şehin tu bikê wed'a teyaran û tu denê ser şehin wê zû bi ter were şehnandin jî û wê şehna nîzamî jî çêbibê. Û ala tûl îstemala şehnê de ticarî yanî îstemala strana neka înternet ser neşixulîna û nehewlê eno xta wextê kehrebê jî şehna te bîkûn yanî 75 bilmiyê ew 50 bilmiyê cihde kehrebe hat yanî mubaşir ser kehrebê zêde nehêle yanî ne cihde bêwela va û firseta min e kehrebe hatiye ez bişehnînîm xelas. Yanî bihewle ala tûl betarî bigihê bin 25 bilmiyê 30 bilmiyê 15 bilmiyê belşe bişehnêne ev dihêle ku emrê betariyê pir zêde bibe û te re şehna wê jî dom bike. Gelek jî şehin ser laptop şehinênin ev şehin bi xwedê gelek cara tadêl cîhaz dike bîkûn tadêl çeka şehin dike ew tada betariyê jî.